Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Em çiqa behsa exlaqê pêxemberê me kir sallallahu aleyhi ve sellem çi pîşiya musulmana û çi pîşiya ji xeynî musulmana em behsa efalî û sîfatê wî bikin û başbûna wî wellahî qed em nikarin heqî wî bidinê de. Carekê pêxember sallallahu aleyhi ve sellem sehabî xwe rêkirin deverekê û çûn kesek anî navî Thumame ibn Uthal bû ke mezinê qewmê xwe bû yanî serokê qewmê xwe bû qewmî jî Benî Henîfe bû. Anîn mizgeftê de girê dan bi amûdekê di nîva mizgeftê de bû wexta û girê dan pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hat gotê got mada indeke ya Thumame got çi cem te heye Thumame got wellahî Got xêreke mezin cem heye. Got çi ye? Got heger tu min bikujê fe inneke teqtul za demin kesek hene pişt min re dawa xwîna xwe bikin tu seydê qewmekê dikujê mezinê wa ye. Got heger tu min efû kê fe inneke te'fû an şakirin tu kesekî efû dikê ke pişt re şukra te kê. Heger tu dawa pera dikê fes'el tu'ta dawa çiqa meblexê pera bikê mêdine te. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyh ve sellem çi ku rîsala wî nama wî heq e, ti care pere cem wî ne tiştek e. Yanî kesekî dî be cihê wî de be heger ne rast be haşa Pêxemberê me sallallahu aleyh ve sellem yanî bê gumanî ew pere qebûl kiriba. Roja duê hate cem eyne ştegalî jê re gotin got çi cem te heye Thumame got wela xêreke mezin cem heye ti kesekê bikujê ê dawa xwîna xwe kin. Weyn te'fû Te'fû an şakîrin. Got heger te me efû kir, kesekê şakir efû dike û heger te dawa pera bike te çiqasî bibê mêdine te. Dîsa Pêxember çû sallallahu aleyhi ve sellem roja sê jî hat eyne ştegalî jê re gotin, Thumame jî eyne ştegalî li vegerandin. Taban Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hinga Thumame di esrê de bû, digot ehsînû îla Thumame yanî hey jê hebin çiku mafê esîr di Îslamê de heye. Esîr di Îslamê de nayê kuştin, nayê ezbandin. Wê dereca meselen gelek hinek hatin bi navê Îslamê çend hizb bûn yan çend grûp bûn bi navê Îslamê esîr dikuştin û li ber çavê alemê digurandin ke ti girêdana we bi Îslamê ve her nebû. Rabû Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem roja sê ku kûlo ştegal dîsa gotî dew eyne ştegalî lê vegerandin got etliqu Thumame got Thumame berdin. Rabû Thumame çû nava Ji mizgeftê derket çû pîşa mizgeftê hinek dar hebûn çû nava wa de xwe şişt û hat kete di mizgeftê de. Te kete di mizgeftê de got eşhedû enne la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Şehadbûna xwe anî. Ne hêzek û ne ezabek û ne azarek pîşayî kirin. Belku exlaqê pêxember dîtin sallallahu aleyhi we sellem û bû musulman. Rabû çi gote pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got ya pêxemberê Xwedê sal ya pêxemberê Allah sallallahu aleyhi ve sellem got got wellahî wecihê te naşîrîntirîn wecih bû pîşiya min û ji û niha xweştirîn wecih pîşiya min e. Got wellahî dînê te nexweştirîn dîn bû pîşiya min. Yani hingî jê qeherî got wellahî niha baştirîn dîn li pîşiya min. Û eyne şit beledê te ku beledê te ebgadul biladî îley nexweştirîn û welat pîşiya min bû yan şar pîşiya min ku niha baştirîn û ji hemû cihî ez bêhtir hej beledê te dikim. Mezê min berêzan çilo pêxember sallallahu aleyhi ve sellem kesek anî kire di îslamê de bê hêz û bê tiştek. Mixabin niha çend kes hene bi navê ala esas museqefin û niza çi ne di nava miletê me de derketine û îslam hatiye mentiqa me û şarê me û bi hêza şûr û şimşêr û niza çi. Wellahî tu derewa dikî. Tu bi xwe zanê û tu zanê em jî zanin ino tu derewa dikî. Yek delîl û belge bêne ino îslam hatibe di mentiqa kurdî bi şêweyekî giştî bi quwetê hatibê, bi hêz hatibê. Belku îslam tawaiya nefsa xwe ketine musulmanê me kurd tawaiya nefsa xwe ketine vî dînê hê de. Bi nefsa xwe ketine de bê hêz û bê tiştek pîşa werê bikarhêne. Yani ne daiye tu tiştek bi rêya batil ala esas tu heqê xwe serxî. Em hemû zanin û mêjû heta niha nivîsandiye kes nikarî deraw bike. Ew zanin zemanê ku hakimek dihate ser kursî û deraw dikirin û tarîxek û mêjûyek ji xwe re dinivîst ew zeman nema. Niha hemû tişt hatiye nivîsandin û kesek vira bike xuya kê. Meyzê pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem çilo kesekê kafir kira musulman bê hêz pîşay bêne bikarhênan. Mixabin niha gelek zanayanê me musulman ke bi navê zanayan daî. Xezaneyan na daî navê îslamê naşêrîn kirine bi rastî. Yan çend grûp in hatin bi navê îslamê ke em zanin serkirdeyê wan destê xerbê kafir tê de hebû, belam mixabin kesê ku dihatin pey wa dihatin her musulman bûn. Kesê cahil bûn pey wa dihatin. Ji waqî îslam rast e wilo serê vî bibira û mala vî xiraka weke DAIŞ. Maşallah dewleteke îslamî ji me re çêkir li Şamê û li Iraqê. Mala musulmana kawil kir, mala musulmana xira kir. Ka me meyzênin se wecihê erdê çi hate kirin? Ke Reqa bû kire toz, ke Mûsil bû xanî û hemû şikandin. Mentiqeyê me Kurda bûn hemû felişandin aliyê Kobanî wa dera. Yani te dimeyzênin se wecihê erdê bes musulman hatine kuştin. Weko çilo hevalekî min mentiqa Kobanî bû ji min re sûnd xwar. Bica nizam ser bextî bi digo wellahî teyara tehaluf dihat ser Kobanî ra li vî alî leşkerê Kurd bûn û li vî alî leşkerê DAIŞ bûn. Digo sîlah tavê te ji vara û çek tavê te çek tavê te ji vara û çek tavê te ji vara û taliyê digo wellahî em xerbitî me nizanîbû. Te dixerbitî. Te dibêjê min filan kes min min xanîkî de kuşt binê erdê de bû. Te nizanî ehdasiyatê te nizanî kîza DAIŞ û kîja leşkerê Kurd in. Hemû tişt xuyayî bû. Yan 90 kes hatin DAIŞ Mûsil girtin ke sê feyleqê ceyşê Iraqî sîlah û bi etatê xwe tê de bûn. 90 kes saetek û nîvê de Mûsil ket. Destê 90 kesî de. Çi bû areb Klaşnikof bû areb. Seyarê defa rubaî ne zêdeyî bû. Yani xuyayî bû tişt hate çêkirin li İslamê bişewhênin. Çend insanê bêaqil pey wa çûn û çend insanê bêaqil ke dinya xwe xisirîn û dînê xwe xisirîn murted bûn û ji dev dînê xwe qeran. Ji bo na xatirê çi wala DAIŞ İslamê dimesirînê. Ezîz were li mêzê ne ev karê ku dikin aya girêdaye bi İslamê ve. Aya İslamê gotiye her xelkê bikujin. İslam ber ku hêz pekarnêyenê illa ku zanibê henekê êrîş kine ser wa. Te hat wî alî te te musulman kuştin û te heta ku hücum kirine ser Şingalê jî ke Êzîdî kuştin. Berê ne ji dînê me ne. Bes di urfa me ya musulmana de ke niha urfa niha xuyayiya heva eman ji me standibû. Te çilo êrîş kire ser kesekê bi navê inu murtedin û dînin ne ji dînê me ne. Aya hatin şerê te kirin heta te çû hemû kuştin. Heqiyê dêm wer gotin, heqî çilo bêt berê gotin. Te çû hemû kuştin, te qetil am kirin. Walla bi navê bi navê kuffara û nizaçî. Êva ema ji me standibû, di nava musulmana de eyşîn. Te çilo hate kuştin, yan te wî alî te te sê çar parêzgehê Kurd û Ereb û Sunne te mehû kirin. Heta İslam mayê dayîf ne di dayîbûna xwe de bê. Heta Xwedê Teala biş ku hêzekê tiştekê bike em Musulman carekî dî vegerin kom bin hevdû. Tu gihayî ser sinûrê Îranê te nikarîbû fîşekê te biavêjî we tu gihayî ser sinûrê Îsraîl te fîşek neavête we. Yanî ecîb te Musulman kuştin bes Musulmantî de çû. Ala kulê. Tu karê Îslamê li ser xê piştegalîya baş û tu karê Îslamê alemê ji Îslamê dûr xê. Û bila qidwa me pêxember be sallallahu aleyhi ve sellem. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.